em pêvajoyê kînî dane. Sûriye ji nû de tê avakirin. Ev Sûriye nû avakirin gerest em damga xwe li ser Sûriye nû ew bikin. Mesela va demê dawê da mesela Kurdî derkete pêşinekan got yani ecebe. Yani Kurdan berê digotin em mafê gelangî dixwazin û niha tenê mafê Kurdan dixwazin. Pirsgirêk ne wisa ye? Pirsgirêk çawa ye? Mafê Kurdan pirsgirêka girêkora Sûriye ancak trêna Sûrî ser sikaxa were siwar kirin bi mafê Kurdan çêbibe. Ku mafê Kurdan niha çareser bû. Min ê vê itîfaqê dawê da 29 çêle da mafê Kurdan tê parastin. İşte ku niha mafê Kurdan tekez bibe wê çi bibe? Wê mafê Elewiyan jî tekez bibe. Ji ber wê baye bibe tiştekî distûrî. Ku bu distûrî guhertinekî ku Kurdan da çêbû wê guhertin hemû Sûrî. Basa wê şeklî rêbebirî çawa be? Wê rûcê ewek derxistin, biryarek derxistin, gotin salahiyatên ew e yanî erkên walî muhafiz yanî muhafiz hatine zêdekirin. Zêdekirin yanî. Sebeba kaosê ka wî pirsgirêkî Sûrî de hebûn, ev sîstema navend ticarekî din bînî, wê carekî din biçî. Gotineke dibê ku tu bi rê kevin ra biçî tê biçî gundê kevine. Tu biçî bixwazî gundê nû tê rê nî bigirî. Niha Sûrî jî tu bixwazî biçî Sûriyekî nû. Tê çi tê rêkine nû bibe. Rêkê nû çi ne? Niha dünya dibêje rejîm çû. Mesajekê didin Şamê. Dibê çi? Dibê bira Sûriyekî yekeve. Bes lazim e va pêkhatî Sûrî gişkî werne parastin, mafê hemûyan gişkî bibe distûr. Ev çi mena xe? Ev nenavendî bûne. Bi nav nakin mesela. Ev hevdîtinê meselen êkul Miyûnixê çêbû. Meselen Wezîrê Karê Derve û fermandarê Hesedê û wizareta mesela desteya Karê Derveyê Xweserî bi hev rakin çi mena xe? Wisa dixwazin. Dibê em dixwazin Sûriye wisa bibînin. Vana aktorê Sûriye ne. Yani evên ku Sûriyekî nû geresûn bi hev rabin, vana gî xwedî rol bin, aktif bin. Em wisa dixwazin. Mesaj wisa didin. Suudî jî wana xwest gotiye em dixwazin bi hev ra bibînin. Wezîrê Karê Derve. Çünkü di Sûriye pêşerûcê de Suudî xwedî erkekî wê rolekî girîng bilîze. Yani Suudî jî mesaja xwe da hikûmeta Sûrî em dixwazin Hesedê Xweserî li rex we bibînin, aktif bibînin, xwedî rol bibînin. Hesedê care yekê hêzekî ku tim tewambar dikin dibêjin kê Sûrî parça bike çi? Bu hevkarekî ewlehî û hevkarekî eskerî. Yani îdina fermiyeta vê çêdibe. Ev îdina kevirê esasî ji bo bînayê av ki em ê li ser vê bînayekî daha baş wê vaya esas şewqa xwe bide Sûrî tev da min baweriya min heye. Ev itîfaq em pêk bînin. Wê dîsa em ê bibine navenda çavê Sûriyan gişkî wê li me be. Banga mijbûyî êmey gelê me jî çiştê di dîrokê de me hêvî dikirin, aniha kevirê esasî bi vê itîfaqa dawî pêkanî, baweriyê me xurt be, em lazim e bişuxulin, em çawa bînaya xwe li ser vî kevirê niha me danî mezin bikin.